بن پێکردن و تاڵانکردن و سەپاندنا بریار و زاگۆنان ji aliyê grûpên çekdar yên li Efrînê dimînin li ser welatiyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve berdewam in. Herî dawiyê jî lê hejmarek gund û navçeyên cuda cuda li Efrînê çekdarên Firqeya El Amşat ya serbilwayê Sultan Slêman Şah ve bi zora çekan beramberî vegera xelkên derbeder bûbûn bo mal û milkên wan gelek para li ser wan sepandin. Bi zora çekan pere ji welatiyan standin. Li dever nedin jî hin welatî hatin talankirin. Lê gundê Qirmitliqê yê ser bi Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve çekdarên Firqeya El Amşat gelek para ji her welatiyekî vegeriyayê gund ku hejmara wan 105 malbat bûn bi zora çekan standin. Beriya wê jî malên gundiyan bi piraniya xwe ve talan kirbûn. Li gorî ji dereke taybet para ji 1000 ta 25,000 dolarên Amerîkî ji welatiyan hatin standin. Ji nav welatiyên ku çekdarên El Amşat para ji wan standine bêhtirî 1000 dolarî Abdulqadir Xelîl malayê mizgefta gund ku 5,000 dolar jî hate standin. û yek ji sedemên ku zêdetir ji 1000 dolarî jî hate standin ew e ku endamê komînê bû. Lê demê PYD de tevî ku ew yek ji aliyê PYD ve jî li ser hatibû sepandin. Her wiha ji xwedanê bîrên terwazî ku hejmara wan 5 kes bûn 10,000 dolar ji her kesekî ji wan hate standin. Serbarî ku ji xwedanê guvaşgeha Nûrî Dalî Ehmed ya Zeytûnan 25,000 dolar hatiye xwestin û hîn jî Ehmed ew para nedane. Lê çekdarên El Amşat gefa têkbirina guvaşgehê kirine eger ew para newin dayîn. Dê heman mijarê de ji dereke taybet ji navçeya Şiyê ya ser bi Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve eşkere kir ku heman grûpa çekdar hejmarek welatiyên sivîl bi zora çekan talar kirine û ji wan welatiyan Seîd Koçer 15,000 dolar jî hatiye standin. Semîr Koçer 15,000 dolar jî hatiye standin. Wetanî Koçer 6,000 dolar jî hatiye standin. Ömer Cemîl Hebeş 3,000 dolar jî hatiye standin. Reşîd Cemîl Hebeş 3,000 dolar jî hatiye standin. Cemîl Hebeş 2,000 dolar jî hatiye standin. İsmet Arab 40,000 dolarên Amerîkî jî hatiye standin. Ramadan Haşim 2,000 dolar jî hatiye standin. Berî wê jî hatiye eşkence kirin. Nazmî Mihemed Dawûd li ser destê Ebu Amşa bixwe bi elektrîkê hatiye eşkence kirin û 4,000 dolar jî hatiye standin. Her divê mijarê de li gundê Berbenê jî ku yek ji gundên navçeya Raco ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye ji çand rojan ve welatiyên gund rastî girtin û binçavkirin û xwestina pereyan ji aliyê grûpa El Hemza ve hatibûn. Derbarê binpêkirinan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê li mijareke din de jî li gorî ji dereke taybet ku polîsên Efrînê serokê beşê ji navbirina mawadên hişbir Mehmûd Silo bi tometa destdirêjiya seksî derheqê zarokekî de herwiha destdirêjî derheqê jineke du canî de girt. Li gorî heman jê derê ku serbarî Mehmûd Silo polîsan her yek ji Neqîb Munzir Şişo, Mulazim Hesan Haşimî, Mulazim Mihemed El Hesên, Mulazim Abdullah Xelîfe jî bi tometên destdirêjiyên seksî, dizî û talankirinê berneve kulînan. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê rojana binpêkirin ji aliyê grûpên çekdar ve tên encamdan. Welatî gelek zehmetî û astangiyan ji ber wan binpêkirinan dibînin. Serbarî kuştin û revandinê.